Helbet temaşevanê ja karvedanên encamdana Kongreyê 14 ya Partiya Demokrata Kurdistanê wê heyecana di nava kongreyê de wan guhertên di nava kongreyê de û gopîtka kongreyê careke din gelo ew kî ne serperiştiya Partiya Demokrata Kurdistanê dikin bêguman Serok Barzanî, Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî wekû cêgirên wî. Êdî ev guhertine çi lê tê xwendin bi taybetî ji aliyê pispor û kesatiyan ve ku çavdêriya rewşê dikin. Doktor Mihemed Îhsan a mamostayê zanîngehê ye, akademîsyen e. Di heman dem de ew bêguman kadirekî kevnar yê pêşketiyê Partiya Demokrata Kurdistanê ye. Ew niha li London digel min e. Doktor her çend e tu dîr î lê pireya ekrana sosyal medyayê û dost û biradera tu bêguman rêrewa kongreyê dişopînî kongreyê 14 ku niha li Duhokê bi rê ve diçe. Ciyawaz digel kongreyên din û vî kongreyê û di vê tewqîtê de ku kongre tê de tête encamdan gelo helsengandine çûn e? Pêşekî zor zor spas. Rastî kongre li wextekî zor zor hesas tête kirin. Wextekî ke navçe berew gorankariyane ye, Iraq berew gorankariyê ye, nîzamê nêvdewletî berew gorankariyê ye. Partîş wekî hizbekî resenî Kurdistan, dayikê hizbe siyasiyekanî zorbey parçekanî tirî Kurdistan ke hizbekî sahib qiseyî rast bû, sahib qiyem e, sahib kar e, sahib umêd e bo ev milet e. Li vê kongirê pêwîst e xwe û xwe di xwe nîkete ve. Pêwîst e bi astê mesûliyeta dahatû de bête kirin. Aya berew çi qonax diçit? Heqîqet emro bo min ne ji dîr ve em nêzîk digel mutemerê ne lehze lehza bizanîn biennehu partî carekî tir rastî mihtacê cenabê Serok Barzanî ye li vê qonaxê de. Li vê qonaxê de da gelek mesara rast keteve da gelek tişta bînte ser ser astê xwe û da ev serkeftina hey li îhtîfazê li ser bikin. Biennehu partî emro yekêk ji gewretîn hizbên Şerqil Ewsat e nek hizbên Kurdistanê tenê û ne hizbê Iraqî tenê yekêkî gewretîn hizbe ke heye qedreyekî zor e deselatê de pêwîstê miraceeyekî heqîqî siyaseta hizbî bête kirinê. Aya heger cihekê me xelet kiriye xeletî sebeb çi bûye? Aya heke cihekê serkeftin heye ev serkeftine berev çi qonaxê biçit? Rêkirnîkirdina qiyadatên hizbî karekî zor zor girîng e li vê qonaxê. Bo min bi xwe emr weke tu bêyt navê encûmenî serkirdayetî bikeyte lijna merkezî eme bo te îzbat dikir lazim bigerînewe me kengî lijna merkezî gora kir serkirdayetî wextê te zanî gorankariyên nêwdewletî hatine kirinê. Emro heqîqet hinde gorankariyên dî hatine kirinê lazim wextê em nave gorîna qiyadeyekî şab, qiyadeyekî sahib xibre. Min dijî hindê me bêjin qiyada şab, qiyada şab hemî carê me tecrûbek nacih pê neyna diyar Kurdistanê. Belê belê doktor helbet mebesta min e serinca te rabkêşim û serinca bînera jî rabkêşim. Belê li gor ew dîmenên di nava kongreyê de em dişopînîn. Belê doktor Serok Barzanî Serokê Herêmê, Serokê Hikûmeta Herêmê, Cêgirê Serokê Parlemanê Iraqê, Serokê Cêgirê Serokê Parlemanê Herêma Kurdistanê, Wezîrê Derve Iraqê, Wezîrên Herêma Kurdistanê, bêguman rêveberên giştî, fermandên bilind ên serbazî, dîplomatkarên bilind ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê ev e hemî endam in nava vî kongreyê de. Kewata evî kongreyê berpirsên bilind ser astê Herêma Kurdistanê û Iraqê li xwe girtine. Ji birî heremawî ku Serok Barzanî ye kewata gelo em çend ciyawaziyê di navbeyna vî kongreyê kongreya yê ew kongreyên bara pitirê yên ehzabendî têne kirin bikeyin? Em karîn bêjin ku ev kongre kongreyekê natabiî ye, ne normal e, fokuseka cidî li ser heye? Pêşek pêşek ke ez reîsê Lijna Tehzîr ya Kongra 13 bîm. Heqîqet emro wez'ê me baştir e ji Kongra 13 tu berê xwe bidiyê. Te sengê te pitir e, welew hîngê jî tu ji hizbeka serekî bî, belam emro tu bê berê xwe bidiyê. Sengê te li hikmeta îtîhadî pitir e, sengê te li hikmeta herêmê pitir e, sengê te li Perlemanê Kurdistanê pitir e, sengê te li Perlemanê Iraqê pitir e, li ziwayê hemî gurankariyên hatine kirinê. Kongra partî, partî karekê naket yan karekî new'î diket. Yan karekî wa diket kesê çav lê nekirî biket. Hemî cara serkêş e bo hemû karên diyên Kurdistanê li qiyade bit, karê hizbî bit, karê îdarî bit. Heqîqet eme cihê fexrê û şanaziya miletî ye û bo çûna min a serekî wicûda cenabê Serok Barzanî ye û hikmeta wî ye li vê qonaxê çawa bişêt vî miletî bera qonaxekî seqamgîrtir. Pitir asayîşekî pitir lê azadiyekî pitir lê demokratiyekî pitir lê dadperweriyekî zêdetir lê. Eme qonaxekî giring e, partî di vê qonaxê de bi şêt xwinî ke tu berê xwe bidîn kesên nav partî de ev ê tu li hemî ca heyn û nav hikmetê de heyn û nav sengê wan ê komelatî û sengê wan ê siyasî li Iraqê navçe û navtinê nimistanê û dewletî karekî berz e, xelkekî sahib seng e rastî. Belê. Kewata eger em behsê guhartinan dikin, tu zanî jî devera me, welatê me, herêma me berdewam di guhartinên dramatîkî de ne. Ji xwe devera herî germ a cîhanê berdewam guhartin tê de têne kirin ev devere ye. Herêma Kurdistanê heye, dîfaktoya herêmeke destûrî ye. Partiya Demokrata Kurdistanê jî der encamê 76 salên xebata wê, bêguman berpirsa êkem ya vê dîfaktoyê ye. Tu dibînî jî gelek caran eger destkeftek hebît hemû aliyên din dibêjin hisa me ye, partî nîne. Lê heger şikestinek hebît, qeyranek hebît dibêjin me çi jê nîne hemû ya partî ye. Kewata dibe berpirsaretiya partî ji hemû aliyan pêtir be. Partî gel û bi dînate weko akademîsyenek, partî çawa teamulê digel van pêşhatên henûkeyî biket? Rastî eger tu bêyî berê xwe bidî ji notoyekê hetan û kemesarê siyasî li Kurdistanê partî digel hizbên din yên Kurdistanî pêkewe. Hem zorbeyê hizbên din yên Kurdistanî uqdek beramber partî heye. Hemî dizanin partî sahib mal e û hindek ji wan zor xwe diyar dikin bi eno kirê çîn yan kirêdar in. Eme uqda wan e, bedaxewe, min xwe min dijî vê boçûnê me, belam wa hest dikin ewe ye. Li vê qonaxê madem her we ye, Li serkeftina kes nabêje serkeftinya partî ye û şikandina hemî pêk be partî dikina berpirsyar, partî li astê mesûliyetê de ne. Astê serkêşa vî miletî ye ji ber hemî cara sahib mal bîye eger tu bê berê xwe bidîyê ji 46ê heta nûke li hemî serkeftinên hatîn kirinê partî û yekbûna rêza mala kurdîn gel hizbên dî. Heger hizbek hebit yan tewecihek hebit xwe ji qewarê kurdî dûr ket Bi rastî daxewe ew zerermendê yekem dê bit û miletê kurd dê zerermend bit. Tu li vê astê nêwdewletî bûçûna min a ixtisasê min ê temamen ewe ye. Li vê qewara nêwdewletiya emro parkî serkêşa vê rêbazê bit, hizbên dî hemî pêk ve rêgir nebin palpişt bin bû û xwe ji uqda hiqdê û zikreşiyê û kemdîtinê digel xwe û digel xelkekî tir dîr neken, miletê kurd hemî dê dê zerermend bit. Rastî ev partî her serkêşa vî miletî ye, her sahib sahib mal û sahib sahib ru'ye û sahib vijin bûye. Ji ber hewa ew e umêda vî miletî, ew e karkirê vî miletî, ew e xudanê sahib qesa rast li vê Kurdistanê, ew e sahib qiyemê negûr. Evel bû vê çendê bûçûna min ew e pêtivî ye pitir layenên dî pêltenê xwe pitir Kurdistanê dî şûb ket, pitir li astê meztir berê sahib vijinekî gewretir bid, ji ber mesûliyeta partî roj bi rojê gewretir dibid. Û bi min ji hemiyê xweştir ew e ew biryara dû li Minhacê Daxilî ew kesê berpirsê liqê wextê xeletiyekê diket yan denga kêmi tînit yan hela bête kirinê aliyeta mihasebê bête kirinê ji ber zor car car gileya me ya esasî nav partiya ew bî aliyeta mihasebê şexsî ye. Aliyeta mihasebê nîzam nebûye. Ev rû aliyeta mihasebê bite nête nîzam kabrayekî dengêt xwe kêmtir kit yan helayetî wa bikit nerazîbîna xelkê lê derkevit pêtiviye ew bête hesab dibête gelkirinê heqîqet û bû çûnit esbaba bû me diyar kit dê çawa vî prosesê rast kite ve careka dî. Belê Doktor, yanî heqîqeteke haşalnegir e. Rewşa navxwe ya Herêma Kurdistanê rewşeke hestiyar e. Destêwerdanên derve weke beriya du demijmêrekan çavdêrekî siyasî li vêrê mêvanê min bû. Bi taybetî jî welatên eqlîmî bi rêya hind aliyên siyasî bêguman destêwerdaneke cidî dikin ku tevlîhevî dirûst be. Careke din bêguman lihevveqetandin di nava rêzên aliyên bi bandorên Kurdistanî de dirûst be. Êdî çawa teamid gel vê bête kirin gelo? Helbet hem xwesteka mêjîneya Kurdistanî heye, cada Kurdistanî heye, heta ya henûkeyî jî heye ku Kurd li dûr van hemû tehediyatên hene pêkve îdara rewşê bikin, lê hind alî hene nahêne jêr vî barî. Kek kar bû te bêjim bawer ke sala 2023 dê bita salekî xeter li ser navçê bi taybet ji ber rabtakî guran heye bi qonax û bi gorankariyên nêvdewletî. Hinde hizbên Kurdistanî hene heqîqet dikanên welatên eqlîmî ne û hinde hizbên siyasiyên Kurdî jî hene sahib eqîde û birwar û sahib millet e. Pêdivî ye milet ferzekî heqîqî biket bo van kesa. Ew kesên wa deng neyn, ew kesê muşkîla xwe li dikin, ew kesê nevên biyane wez'ê Kurdistanê seqamgîr bikin yan bibên Kurdistan bide mel'ebek yan saheyeke istira'et eqlîmî û nêvdewletî. Eme cihê daxê ye pêdivî ye milet li hilbijartinên dahatû de milet van hizba dengî neditê. Û pêdivî ye partî hem li astê diplomasiyetê ziyadtir van hizba bihêlit bînte der, pitir diplomasiyet gel wan kar biketin heqîqet ji ber partî sahib mal e. Ew ê zerarê did partî rêgê lê bigrit. Rastî yan bihêlit mihasebeyekî heqîqî gel biket belam teamilê gel biket wek sahib mal ji ber em beramber ayîndeyekî nediyar dîne. Tedexulatê eqlîmî zor dê bin sala 2023 bo çûna min hemî muhteyatêt nêwdewletî salekî zor zor pir mixatere û tiştê naxweş dê bid bo navçê, bo bo cîhanê, bo navçê, bo Iraqê, bo Kurdistanê. Belê doktor êdî. Xoşbextane partî emro kongra xwe kir ne tecîl kir bo sala 2023. Belê spas doktor bêviya serincata ba me aliyan geş dibe ji ber ku ewên tu dibêjî bêguman dîvçûnê te yên zanistî ne tu rewşê nêzîk ve dişopînî. Doktor Mihemed Îhsan mamosteyê zanîngehê akademîsyen ji London digel me bû.